بسم الله الرحمن الرحیم. وگان هادو دنیای دا هر پارتیەکی سیاسی هەندێک ئالیگر و پشتگر و طرفداری وان هەنە و وان پارتیاژی بنگەهاوە نە لەسەر قانونی الله تعالانە، بنگەهاوە لەسەر علمانی و لایقلقی و دموقراسی، یعنی لەسەر قانونی بەشەرینە، یعنی ضدی قانونی الله تعالی قانون و نظامە چێ دکن و ملت جی دگەل گوت بێز مسلمانم جی خۆ بەوان پارتیا دگرن ڕایە خۆ ئۆیا خۆ ددنەوانە و حەقی حاکمیەتی دکن دەستێ وادت بێ ون وەکیلێ منن قانونا چێکن و ژالیکی بەژیت بێز مسلمانم. ئەب سەرۆک و مەزنێ vê partiyê got kîtabekê binivîsênê kîtabeka çi dibê bila bibe ew tarafdarê wê partiyê yê bê wala ev serokê partiya me kitêbek nivîsandiye ka em ê çin kitaba wî bikirin em ê bixwênin. Çiqa kesê got ji wê partiyê bê îlla yê wê kitabê wê bikirê peyde bike di destê xwe de wê bixwênê. Hedana wî nayê got nexwênî wê meraq bike. Hele got ew kîtab behsa mesela wa bixwe bike ne kîtabeke birde wê de. Kîtabeke got li ser mijara partiyê bê yek car wê bênê bixwênê. Ya ey însan di kîtaba serokê wê partiya xwe tu meraq dikê û tu têne dixwênî û ew însan jî ew serokê wê partiyê jî însanekî weke te ye. Dibe got tu ji wî zanettir û şehrezatir û aqilmendtir jî bê. Mêze tu kîtaba wî belê kîtaba wî serokê xwe meraq dikin, diçin dixwênin û digel got ew jî însanekî weke wa ye. Lê ew xaliqê kaînatê Rebbê alemê got em xulqan din, kaînat kiriye ber xizmeta me de û ji me re kîtab û qanûn û nîzam û anayasek kişandiye, çima em wê meraq nakin em nabe ka em ê bixwênin, fehm bikin û pê emel bikin di heyat û jiyana xwe de em ê bikine hakim. Rebbê alemê dibê min kîtabek ji we re şandiye behsa we tê de ye, qedr û qîmetê we şerefa we tê de ye. Kesê got bi vê Qur'anê emel bike ew ê şerefa dunya û axiretê wê bi dest bêxî. Çima dema got hostakek cîhazekê çê dike em wê qilawiza wê wê rehbera wî em meraq dikin em dixwênin ji bo ku em wê cîhazê wê elektronîk cîhazê wê makînê em saxlemî em bikar bênin. Aynî wilo Allah Teala jî ji bo me qilawiz û rehberek şandiye. Heger got vê qilavizê bixwênin fehm bikin di heyat û jiyana xwe de bikine hakim em ê dunya û axiretê serfiraz bibin.